Hegî me dege asmêne molva diro gund on hegel bojêr vim gelej bojêr dano kevim rihî min teng dibet. Cinîn min tindiro min va bêjin were biçîn. Eva çand roj vê heya çem nek gulavêj. În hêj nos nekin eva gulavêja. Tot heya nêzîk dibîm ji dûr şihî dengê xwe datê xist. Hegî hest deng datê xin mihav şira bijit şihîn. Hegî firran ji xwe têne mihav şira bijit firjîn. Wan tiştana ji xwe re bigirin. Vicê dengê xwe datê xist ji dûr. Totnik me nêzîk bî seyê xwe tonî ba seyê min re. Veha xêr e veha berê hûn hat gelek. Tu nebêje ew jî hestike biçit. Ew jî ev haftik vî dero mole tawlon dî vî hestike biçit. Bije rê hot me bir. Rê go were biçî. Çino bit mahafeson bisekine. Mahav rê da dünyaya xwe nost ket, mirahvan nost ket, xwe nost ket. Fiçe hevkî dî berê xwe dit xwe. Mahav Wey dinyayê dûro xwe dizivirit rê da. Ê mesela min dûro here zivirî çepê. Heywana kas nîne. Serî 10 kilometre mirav kevit. Li bajaran serî 2 metre mirav kevit. Eqa ew jiyanê çire ya. Hema tu çi kudê te fenan dikevî. Hera dör nîne li hera tu döro hespon nîne. Hera tu döro hek tu biçî ova xwî döro win nîne tu biçî dar gidî dasme ji döro win nîne. Dör nîne li hera hera serbestige hema hema bêsînor. Xwezaye azadî mutlaq heya serê çiyan. Lê hingê te biçî ev bajaran da tu pitir bî maf pitir tu tî sînor kirin. Yanî qanço bajar ew e mihav pitir dibi mirav mihav pitir gor miravan hereket diket. Xorobhowa ew e mihav pitir ew rihê xwe î biyanî rihê xwe î wehşî wan î çölî kûvî Tekîk bi vê bêje, mihav ji xwe dûr dikevit, mihav ji xwezayê xwe dûr dikevit. Wey kitiko kedî û kitiko kûvî. Mihav çiyayan kûvî ya herî xwe ya serbesta diyarhet û zêde li me û qayde û tehnî û qeseyên mirahvan cidî nagirit. Mihav serê xwe ya ku bêjin mihav haya xwe dikit. Çiyayên Hosana li hegî çê bajaran nêv milet zêdetir mafayê wan lêt. Eva du rexî miravan in. Ev ha du milona nakokiya miravan çê dike. Mirav ji milgê ve hez dikit sosyal bivit kevin nêv sosyetê. Lê hegî hez dikitin ji xwe biyanî dibe. Ji milî dî ve hez dikit kûvî û tinê û serbest bimênit. Lê hegî hez dikitî ji tinê dimênit, dûr dimênitin, kûvî dimênitin. Ev nakokî dê her nêv miravan de mênit. Ev nakokî nerm çi ya hin mirav hez dikin hem gundan bin hem bajaran bin. Cana we dikin cana we dikin. Ev e dewama. Ev nakokî xelas nabit. Vice carnan jiyana kûvî li pêş e ji me re carna jiyana bajaran. Here here hindî tu çûy. Strangî hesûnî jî heyîn.